Wê lê dodmamê lê wayê çavrişê lê wayê delalê lê wayê qeç bejn û bal û dêm û çavê reş û wek dodama min nayê ax lê şêrînê lê wayê. Belê ev stran ya kê bû? Ya mirovekî gelek delal, şîrin, welatperwer, civaknas, hevalbend. Li gel serok û rêbera, li gel xebatkar û karkera, li gel rewşenbîr û ronakbîra, li gel hemû civata civata welatperwer, xwenas, rêk û pêk her dem amade bû, zimanê kurdî fêr dikir, ser siyaset diaxaft, rewşa welê, dinyayê newestiya çi caran û xwedan tolerans mirovekî gelek şîrin e li jiyanê yê. Lê me bîzinkî nerehet e. Em divên vî mirovî û mirovê wisa her gav li nav civata xwe bibînin. Kî ye ev? Hevjînê Gulnazê, xwişka me Gulnaz gelek hêja. Her çi mîvanek, dostek, hevalek, xebat û xizmetê çi carî neditirsiya. Kekê Xusro bavê Hejar û Şîlanê bi rastî hêja ye. De ber xwe bide, ber xwe bide ya kekê Xusro. Nav me bi aman me terk neke haya te hebe yanî em ê bêjin bawer bike yê wek te lazim in. Erê ji welat reviya li Parîsê bi cîh bû û bi sala heta vê gavê wek me wek em ne xwedanê welatekî serbixwe û Welatekî xwedan sîstem û avahî ne. Lê her tişt bi xebat û xizmetê bi mejiyê mirova çêdibe û serrast dibe û saz dibe ji bîr nekin. Em bixebitin wek mirovê wekî Kekê Xusro a wisa. Qîmetê bidin kesê wisanî wisa xebat û xizmetê mirov bike. Li berhemên civatî baş xwedan derên. Te hez dikim Kekê Xusro. Gelek. Silav û rêz bo we temaşevanan. Di xweşiyê de.